Bultena Kurdî ji Orient News êvar baş temaşevanên hêja û destpêkê de ser nûçe. Odeya Operasyona Xezeba Feratê heft gundên nû li bakurî Rojavayê Reqayê kontrol dikin û artêşa Tirkiyê bargehên YPG li gundewarê Kobanê armanc dike. Asayîşên Rêveberiya Xweser di endamên PDKS li gundê Dêrna Axê binçav dikin û Serokê ENKS dibêje dive PYD li gel ENKS doza federaliyekê bo Kurdên Sûriyê bike. Kurd li Herêma Kurdistanê û Ewropa bo piştgiriya Helebê tevlî çalakiyan dibin û rêkeftina Helebê rastî astangiyan ji hêla rejîm û mîlîşeyên wê ve tê. Di berdewamiya qonaxa duyemîn ya operasyona Xezeba Feratê, hêzên Sûriya Demokratîk hin deverên nû li gundewarê Reqayê kontrol kirin. Jêderên xwecihî ragihandin ku di heyama 24 demjimêrên borî de hêzên demokratîk bi piştegiriya firokeyên hevpeymaniyê gundê Tel Yasa yê bi ser rojavayê Reqayê piştî pevçûnên tund bi çekdarên rêxistina DAIŞ'ê re kontrol kirin û li gorî rayedarên Hesede di encama pevçûnan de hejmareke mezin ji çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin û ta niha şer li piraniyê aniya Reqayê berdewam e. Di çarçoveya Operasyona Xezeba Feratê de Hêzên Sûriya Demokratîk jimareke gundên nû li bakurê rojavayê bajarê Reqayê kontrol kirin. Çavkaniyên leşgerî ji eniya Reqayê dane zanîn ku di şeva borî û ta niha Hêzên Sûriya Demokratîk bi piştevaniya firokeyên Hevpeymaniya Navnetewî gundên Borsincar Cenûbî û Şemalî, Sehba, Ebû Celat û Hecî Silêman ku dikevin bakurê rojavayê Reqayê de ji dest çekdarên rêxistina DAIŞ'ê derxistin û ew gund bi temamî kontrol kirin. Û li gorî ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk di encama pevçûnan de jimareke mezin ji çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Her wiha beriya çend demjimêran hate ragihandin ku şervanên Kurd û Ereb gundê Teyasê yê stratîcîk jî bi temamî kontrol kirin. Di heman mijarê de doh danê sibehê şervanên Odeya Operasyona Xezeba Firatê ragihandin ku du gundên nû li eniya rojavayê Reqayê bi temamî ketine bin destê wan û di encamê de grûpeke çekdarên DAIŞ'ê dîl girtine û jimareke din jî kuştine. Ji bilî ku şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk beşek ji çekên heman rêxistinê desteser kirine û ta amadekirina vê raporê jî hîç şer û pevçûn li derdora gundê Teyasê berdewam dikin. Li rojavayê gundewarê Kobanê hate ragihandin ku artêşa Tirkiyê hejmarek xalên Yekîneyên Parastina Gel YPG armanc kir. Li gorî zaneyariyan ku ji herêmê hatine bidestxistin, di derengiya şeva borî de artêşa Tirkiyê hin xalên YPG li gundê Til Şeîr yê bi ser rojavayê gundewarê Kobanê ve bi hejmarek êrîşan armanc kir û di encamê de ziyanên madî çêbûn bê ku hûrguliyên zêdetir werin naskirin. Li gundewarê Babê şer di navbera hêzên Mertala Ferat û rêxistina DAIŞ'ê de berdewam e û çekdarên DAIŞ'ê tevî êrîşên asîmanî yên Tirkiyê hin xalên nû kontrol kirine. Çalakvanên leşkerî ji gundewarê Helebê dane zanîn ku ji destpêka demjimêrên sibehê ve li eniyên bajarê Babê pevçûnên dijwar di navbera hêzên Mertala Ferat bi piştegiriya artêşa Tirkiyê û çekdarên rêxistina DAIŞ'ê de rû didin û di heyama êrîşên asîmanî yên artêşa Tirkiyê de Çekdarên DAIŞ'ê hin xalên stratejîk kontrol kirin. Li gundewarê Efrînê sot sê topên hawnê li gundê Kefercenê ketin û tê de welatiyekî Kurd jiyana xwe ji dest da. Hin çalakvanan ji gundewarê Efrînê diyar kirin ku sê topên hawnê ji aliyê bajarê Ezazê yê di min kontrola rikberiyê de bi ser malên welatiyan de li gundê Kefercenê yê li gundewarê Efrînê ketin û di encamê de welatiyekî Kurd jiyana xwe ji dest da. Hêzên asayîşên yên bi ser Rêveberiya Xweser ve di endamên Partî Demokratî Kurdistana Sûriyê PDKS li gundê Dêrna Axê binçav kirin. Sekreteriya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd ENKS di daxuyaniyekê de diyar kir ku grûpên ji hêzên bi ser Rêveberiya Xweser ve her du endamên PDKS Nasir Ehmed Bedir û Seîd Yûsif li gundê Dêrna Axê binçav kirin. Di daxuyaniyê de hat ku ev kiryarên Rêveberiya Xweser li dijî mafê mirovan e û xizmeta yekrêziya kolana Kurdî li Sûriyê nake. Îbrahîm Biro Serokê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ENKS destnîşan kir ku dive PYD vegere mala Kurdî û li gel ENKS doza federaliyê bikin. Serokê ENKS di Kongreyê Serxwebûna Kurdistanê yê ku li Duhokê li dar ket got, Got texmîn heye Sûriyê were parçekirin. Ji ber vê yekê pêwîst e ku Kurd jî haziriya xwe bikin. Lewma dive ku Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, vegere nava mala Kurdî û li gel ENKS bang û doza federaliyekê bo Kurdên Sûriyê bike. Biro di gotina xwe de anî ziman ku PYD desthilateke yekalî li ser gelê Kurd li Sûriyê dimeşîne. Her wiha PYD hevrêzkariyê li gel rejîma Esed dike û tenê bo berjewendiyên xwe yên partîtî ye. Doh roja Înê li taxa Hilêliyê ya Qamişlo man girtinek bi beşdariya bi dehan çalakvan û medyakarên Kurd bi pêştevaniya sivîlên Helebê hate lidarxistin û ji aliyê xwe ve çalakvanan kiryar û tewanên rejîma Esed der mafê nişteciyên bajarê Helebê de bi riya hildana sloganan şermezar kirin. Em li vê dekê wek rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê dirawestin ji bo piştgiriya xelkê bajarê Helebê. Bi rastî tiştê ew tawana ku li Helebê diqewime û hîna jî berdewam e, ew tawanek dijî mirovatiyê ye. Gunehê wê dihistû ev dewletên zilhêz bi taybet Emêrka û Rûsya. Helbet ev sekna me dûrî mijarên şer û pevçûnên aliyên ku di Sûrî de pevçûnan dikin. Bi tenê ev sekneke di gel mirovahiyê de ya ku hatiye binpêkirin li bajarê Helebê dijî binpêkirina mafê jin, zarokan, kal û pîran. Çalakvanekî civaka sivîl em dibînin ji erkê me yê em vê çalakiyê li dar xin ji bo xelkê Helebê yê bêguneh, zarok, pîrek, xityar, kesên di bin şer de van roja di rewşên gelkî xirab derbas dibin. Ev karê ku ev çalakiya îro ku çalakvan û rojnamevan pê rabûne ji bo piştgiriya bajarê Helebê bi rastî tiştê ku li Helebê çêdibe dûrî mirovatiyê ye. Em hêvî dikin ku civaka navdewletî û çi hêzên heye melefê siyasî cuda bikin ji melefê însanî ji ber ku karekî ne însanî dibe li bajarê Helebê îro. Duh li Hewlêrê û ji bo piştgiriya bo xelkên Helebê hejmarek xort û xwendevanên Kurdên Rojava sekinek pêk anîn û tê de daxwaz li civaka navdewletî kirin ku bi awakî cidî alîkariya rizgarkirina xelkên sivîl ên wî bajarî bike. Beşdaran tevî ku hejmara wan kêm bû jî lê bal kişandin ser ku ew daxwaza hestên mirovahî yên li cem Kurdan didin nîşandan. Hêviya me ji saziyê navdewletî ye, ji her kesekî ku bi êşega xelkê Sûrî dihise, ku tedexulekê bike û xwîna xelkê Sûrî bisekîne. Em wek Kurdê Rojavayê Kurdistanê em dibêjin em yek dest in, bi yek deng in bi xelkê bi xelkê Helebê sivîl. Me wek Kurdistanî me li Helebçe û Enfal û li Kobanî û her wiha li Şêx Meqsûdê û çi devereke Kurdî me zilm dî, me zanibû mana mirovatiyê çi ye. Xwedê daxwaziya me em xelkê re bêlê bikin hîn em Kurd em beşekî însanî me de may. Hîn em Kurd kanin bi şoreşê re bisekinin. Kes nikane dengê me bikuçîne. Îro em bi hawarekê dikin ji bo şarê Heleb. Bo ew kesana, bi rastî ew kesana nasnameyê me bi hevdû re ye. Em kes nikarin ji xwe dûrî hevdû bixin, em bibînin miletekî tevlihevdû. Carê dî em ji bo hemiya derketin wekû Kurd yanî bes Heleb taybetmendiya paytexta aborî ye awa seranserê Sûriyê. Weznayî bajarekî 4000 sal e emrê wî îro mixabin bi çar sala tenê ew xebata û ava hedareta 4000 sal bi hat binpêkirin. Wekî hevkariyekê û piştgiriye bo xelkê Helebê re bi sedan kesên Sûrî û Swêsrî tevî sekinandinekê nerazîbûnê ji bo li bajarê Ziyûrixê bûn û daxwaza vekirina dorpêça ser Helebê kirin û dîtina çareseriyekê bi lez ji xelkê wê deverê re kir. اكتب اسمك يا بلادي عالشمس الما بتغيب. Bi vexwendinekî ji partiyên Swîsrî ji bo sekinandinekî nerazîbûnê weke piştgirtîkî bi xelkê Helebê re yê dorpêçkirî, bi sedan kesên Sûrî û Swîsrî beşdar bûn û topbarankirina Rûsya û hêzên Esed ser Heleba Rojhilat şermezar kirin û dozan wan ew bû ku dorpêç vebe û aramî jî vegere. Hezar dikin tiştê ku li bajarê Helebê çêdibe û li hemû bajarê Sûrî, hemû topabaranê, hemû kuştin, hemû xerabûna li welatê me çêdibe, welatê Sûrî çêdibe, li hemû li kesê wir em şermezar dikin û em dibêjin miletê li Sûrî înşallah rojik xweş û rengîn yê nêzîk bê. Bi rastî jî em vî karî şermezar dikin, cerîme bû û ev semta diwelî ku em miletê heft zarokana qelandin, Bi ez bawer im ew jî gunehkar in semta diwelî diwelê diwelê azm e. Ji ber îro ticaretê li ser xwîna vî miletê Sûrî dikin. Bi rastî jî ez wa jî şermeze dikim. Ez hêvî min ji hêzê ji hêzê dinyayê ku karibin alîkariya vî miletî bikin ev zarokana extiyarana qeliyan di Helebê de. Çalakvanên Kurd ê piştdar gelek ji wan jî bi gotinan piştgirtiya xwe bi xelkê Helebê re kirin û daxwaz kirin ku hemû miletên Sûrî yekdest bin û vegerin armancên şoreşa Sûrî Di pêşiyê de hilweşandinên rejîmê. Em hatin îro li vir hazir bûn ji bo xatirê alîkariya piştgirtiya xelkê li Helebê bigirin û ez hêvîdar im ku rêxistinê navdewletî tişkî ji bo xatirê Helebê û xelkê li Helebê bikin. Tiştê Heleb tê de derbas bû di van rojên borî de kambaxekî mirovahî bû Hemberî bêdengiya civaka navdewletî û paşguhkirina wan û dewletên erebî ji zarokên Helebê re. Sîpan Dêrkî ji bo Orient News, Swêsra. Serokê Fransî François Hollande ragihand ku ji ber alîkariya Rûsya ji rejîma Esed re li Sûriyê û bi taybetî li bajarê Helebê, texmîn heye welatên Yekîtiya Ewropî sizayan li ser Mosko bisepîne. Serokê Fransî François Hollande di daxuyaniyekê de diyar kir ku Rûsî piştegiriya rejîma Beşar li Sûriyê dike û eger binpêkirinên nû der mafê sivîlan li bajarê Helebê bên bikaranîn, dê Yekîtiya Ewropa di heyama çend hefteyên bê de sizayan li ber Moskow bisepîne. Ji aliyekê din ve Serokê Fransî aşkere kir ku pêwîst e Rûsya li hember biryarên girêdayî mafê mirovan li Sûriyê nepejirîna xwe diyar neke. Serokê Rûsî Vladimir Putin ragihand ku pêngava Mosko ya bê li Sûriyê ew e ragihandina agirbestê li tevahiya wî welatî. Serokê Rûsî Vladimir Putin di kongirekî rojnamevanî de diyar kir ku wî û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan li hev kirine ku hewldan da hevdîtinan aşîtiyên nû di navbera aliyên Sûriyê de li Asîtana paytexta Kazaxistanê bên lidarxistin. Di heman demê de û li ser heman mijarê hevrêzê Desteya Bilind ya Danûstandinan Riyad Hicab da zanîn ku Desteya Bilind amade ye bo danûstandinan lê bi mercê avakirina hikûmeteke demkî. Netewên Yekbûyî û Amerîka mîlîşeyên Hizbullah ya Libnanî bi peydakirina astengiyan li hember rêkeftina Helebê bo derketina sivîlan ji rojhilatî bajêr tawanbar kir. Hevrêzkarê Karûbarên Mirovahî li Neteweyên Yekbûyî Stephen O'Brien aşkere kir ku duh mîlîşeyên Hizbullah ya Libnanî rê nedan bi sedan ji sivîlan ku ji taxên rojhilatî Helebê ber bi navçeya Ramûsê li rojhilatê bajêr derkevin, her wisa hejmarek ji wan kuştin. Ji aliyekî din ve balyozê Amerîkî li Encûmena Ewlekariya Navnetewî Samantha Power diyar kir ku mîlîşeya Hizbullah û hin mîlîşeyên ku Îranê piştegiriya wan dikin derketina sivîlan ji rojhilatî Helebê rawestandine. Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku pêwîst e hemû alî rêzdariyê li rêkeftina Helebê bo derketina sivîlan ji rojhilatî bajêr re bikin. Serokê Tirkî Recep Tayyip Erdogan bang li civaka navnetewî kir ku alîkariya sivîlên Helebê bikin da bi aramî ji bajêr derkevin û got ku derketina hêviya dawî ji sivîlên taxên dorpêçkirî re maye. Gotinên Erdogan hatin piştî ku mîlîşeya Hizbullah ya Libnanî hejmarek ji welatiyên Helebê li navçeya Ramûsê girtin, di hema dema ku amadekariyên xwe dikirin da ku ji bajêr derkevin. Serokê Amerîkî Barack Obama diyar kir ku piştî rawestandina alîkariyên mirovahî bo sivîlan li bajarê Helebê, metirsî li ser jiyana sivîlan heye. Li vê barê Koşka Spî di daxuyaniyekê de diyar kir ku Serokê Amerîkî Barack Obama di civînekê de li gel alîgerên xwe yên ewlekariya. Netewî tekezî li ser rawestandina şer û gihandina alîkariyên mirovahî bo sivîlan li rojhilatî bajarê Helebê kir. Her wisa Obama metirsiya xwe li ser jiyana sivîlên taxên dorpêçkirî li bajêr aşkere kir. Li hember tekeziyên Rûsya û daxwazên rejîmê û mîlîşeyên wê sivîlên taxên rojhilatî Helebê ta roja îro bi temamî ji bajêr derneketine. Her wisa rêxistina UNICEF metirsiya xwe li ser jiyana bi sedan ji zarokan yên ku di taxên dorpêçkirî de asê mane aşkere kir. Agahiyên bêtir di vê raporê de. Sivîlên taxên dorpêçkirî li rojhilatê Helebê û bi sedema êrîşên hovane ji hêla hêzên rejîmê û hevalbendên wê, neçar mane bi rêkeftina di navbera Moskow û Enqerê de qebûl bikin û ji dev mal û milkên xwe her wiha cihê zaroktiyê û bîranînên xwe berdin. Lê tevlî zehmetiya helwesta wan û tekeziyên Moskow derbarê bi dawîbûna derketina wan ta dema niha astengî li hember wê derketinê rû didin. Ji hêlekê milîşiyên rejîmê nahêlin sivîl ji rojhelatî bajarê Helebê berê xwe bidin rojavayê gundewarê wê û ji hêleke din ve hêzên rejîmê mercan li hember rêkeftina navborî peyda dikin. Li vê barê îro çalakvanan ji bajarê Helebê diyar kirin ku piştî danûstandinan di navbera rejîmê û nûnerê berên rêkberiyê de li Helebê Rêkeftinek di navbera her du aliyan de hat eşkerekirin û li gorî wê rêkeftinê pêwîst e îro derketina sivîlê taxên rojhelatî bajêr dest pê bike û li hember wê pêwîst e 400 alîgirên rejîmê yên birîndar ji her du bajarokên Kefreya û Fûa li gundewarê Idlibê jî derkevin. Di heman demê de nûçegihanê Oriental News ji bajarê Helebê da zanîn ku tevlî ta roja îro 800 birîndar li taxên dorpêçkirî mane, hejmara sivîlên pêwîst e ji bajêr derkevin gihîştiye 50,000 sivîlî. Lê ta niha 8500 sivîl tenê ji bajêr derketine û bi dehan malbat tenê gihiştine kampên demkî yên ku rêxistinên mirovahî li gundewarê Idlibê ava kirine. Her li ser mijara derketina sivîlên taxên Rojhelatê Helebê ji bajêr, Rêxistina Zaroka ya Navnetewî UNICEF diyar kir ku di heyama 24 demjimêrên borî de endamên wê li Helebê 2400 zarok yên birîndar, nexweş û sêwî ji taxên dorpêçkirî li bajêr derxistine. Lê tevlî wê yekê bi sedan ji zarokan li taxên navborî asê mane. Her wisa Rêxistina Navnetewî bang li hemû aliyan kir ku alîkariya wan bo derxistina wan zarokan bi aramî ji Helebê bikin. Belê temaşevanê hêja bulten berdewam e lê piştî navberekê. Kurd li seranserî cîhanê roja ala Kurdistanê ya netewî pîroz dikin.